Jinên ji bajarê Helebê, Efrîn û Qamişlo têkildarî banga Rêber Apo û pêdiviya pêvajoyê heye êdî axivîn. Jinan diyar kirin ku pêdiviya pêvajoya heyî bi guhertineke fikrî û siyasî ya kûr heye. Jinan bang li dewleta Tirk kir ku bersivê bide banga Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Apo ya 27 Sibatê û ya nehê Tîrmehê. Zoti piştî axiftinê seroketiyê bi rastî yanî hinkî taqet, manewiyet, hêzik û moralek da me. Hiqa sal in serok xeberê me jî tune bû. Zoti axiftinê gênde ew çareserkirinê pirsgirêkî heyî, pirsgirêkî kurda ye. Î kurda rih pîhanî ev seroketî bû. Î wek jin em me xwe nas kir. Bi rî felsefeyê Rêber Apo bî jî û ew axaftinê Serok zate em wek gel em ê pêk bînin û piş bî bi gotinê Seroketî em ê kar û xebatê xwe bikin. Rêber Apo dî me îno nedikirin em rêberê xwe bibînin û çi qerar derket çi ew biryar derket em gî bi vê re ne û li meslehetî şe'b jî dixwaze. Û em ji bi gêndiran e û ez serkeft ez wek jinik Şêx Mexsûdê ez dixwazim ino Rêber Apo ino azad. Em aşitiyê dixwazin, silametiyê dixwazin. Em dixwazin dewletê Tirk jî tevê bibin. Silameti Helbê. Di rêbertî xwe dî em dixwazin em nav xwe de jî bibînin. Warê nav miletê xwe jî. Em bi fikrê rêbertî bawer in. Em dixwazin silameti, aşitî bibe. Em dixwazin rêbertî.